Denge gel, Denge Kurdistaniye. جنابندان و چیان رادیو دنگ گلدن باشگودارین هجه ایرو 17 نیسان 2025 پنجشنبه بروکسل ساعت 11 لامد 12 امین و چین دنوا روزه پیشکش بکندم دم آزادی رهبر پویا رژیم امرالی هلوشینن کمپلویت تکوشین آزادی از جنه به کمپلوره تک ناچه دم آزادی فیزیکی رهبر آپویا تی بکوشن آزادی گلان با آزادی فیزیکی رهبر آپوره مسوگره Hevditine heyeta Dem Parti Wezarete Dadê hat taluk kirin heyeta Dem Partiya İmraliyê dihê Nîsanê bi serokê AKP'ye Erdoğan re hevdîtin kirin. Piştî hevdîtinê heyetê ragihandin bu ku ew ê 18 Nîsanê ango sibe bi Wezarete Dadê re hevdîtinê bikin. Sırasıraya Önder Pervin Buldan, Gülistan Kılıçkoçit û Sezai Temelli ve tevlî hevdîtinê bûbûya. Lê ji ber rewşa tenduristiya Sırasıraya Önder ev hevdîtin hat taluk kirin. Dem Parti tekildarî taluk kirina hevdîtinê da خویانی اکدارا گهاند قوه ده هفته یا پیش ده دیروکا و هفدیتینه برای گشتره وری پاروه کرن هیت هر وارا گهاند بکو اوه 18 نیسانه به وزارت عدالت رژی هفدیتینه که بکن Doktoran tekilleri rewşa Sırasıraya Önder da xuyanidan û diyarkirin ku ber bi başiyê ve diçe. Sırasıraya Önder şeva 15 Nîsanê ji ber nexweşiya dil rekirin nexweşxaneyê û piştî ameliyata ji 12 saatan ew xistin beşa çavdêriya awarte. Ji nexweşxaneya li İstanbulê tekilleri rewşa tenduristiya Sırasıraya Önder da xuyanê hatayîn û hat ragihandin ku tedawiya Önder ber bi başiyê ve diçe. Li da xuyanê de hat gotin bi giştî bersiveke baş dile tedawiya me pêva Joya çavdêriya awarte 24 saatin devam dike. Parametreyên wî sererast dibin tansiyon û herîkîna xwînê li gurduh normaltir e. Figen Yüksekdağ ji bo Sırasıraya Önder peyamek parvekir. Hevserokay Hişçi HDP berê Figen Yüksekdağ tekildarî Sırasıraya Önder ji girtgehê peyamek şan. Peyama Figen Yüksekdağ al ser hesabê ve medya dijital hatiya parvekirin wiha ye. Bi xemgîniyeke mezin min bihîst ku Sırasıraya Önder nexweş bûye û rewşa wî krîtîk e ji dil û can bawer dikim ku dê di demeke herîkin de dîsa vegere nav me. Ez bawerim ku dê bi hezkirin piştevanî û duayan dîsa baştir bibe û vegere ser peywîra xwe ya vê pêvajoya dîrokî dilê me bi tere ye. Ahmet Davutoğlu ju serdana Sırasıraya Önder kir serokê giştiyê partiya Pêşerojê Ahmet Davutoğlu duhçu serdana nexweşxaneya ku Sırasıraya Önder lê tê tedavî kirin. Ahmet Davutoğlu nexweşxaneyê bi hevserokên giştiyên Dem Partî Tülay Hatîmoğulları Tuncer Bakırhan û bijîşkê Önder ameliyatkiriyê re hevdîtin kir. Piştî hevdîtinan Ahmet Davutoğlu bersiv da pirsên rojnamavanan û got em bawerin ku Sırasıraya Önder wê baş bibe û têkoşîna xwe bidomîne. Sırasıraya Önder ji bo pêvajoya aştî û çaresiya pirsgirêka Kurd keseke girîng e. Sırasıraya Önder keseyeteke wisa ku ne tenê ji aliyê partiya xwe ve ji aliyê hemû derdoran we tê hezkirin. Wî êşa dinyayê kişandiye û gelek kar kiriye. Zilma 12 Eylûnê dîtiye û ji aliyê hunerê ve jî gelek tiştên baş kiriye. Di nava siyasetê de jî keseyeteke girîng e. Em hêvî dikin ku wê didemeke nezdê dîsa werê nav me de. Hevdîtinên AJD'yên tevgera Kurd ve têkoşînê xurt bike. Serokê giştiyê Partiya Tevgera Kedê EHP Hakan Öztürk li ser pêvajoya çareseriya pirsgirêka Kurd axivî. Öztürk daxaftina xwe de balk şan ser van xalan. Lingekî têkoşîna Hevpart Sosyalîst û Tevgera Siyasiya Kurd e lingên dî ji CHP'ye. Ji bo wê jî divê navbera van êniyan de yekîteke xurt were ava kirin. Têkiliya Tevgera Kurd û CHP girîng e. Öztürk mînaka Gezî da û got ji sedema pêkanîna yekîtiya serkevtin çêne bû.
ji sedema pêknanîna yekîtiyê serkeftin çêne bû hevkarî bingeha rêbaza têkoşînê û serkeftinê mîsoger dike. Tevgera Azadiya Kurd û tevgera şoreşgera Tirkiyeyê li heman qadan ji nû ve dikarin li hev kom bibin. Kokên tevgera Kurd internasyonalizm û wekhevî kireye rojeva hemû gelan. Yekîtî wê pêvajoyê aştiyê û serxistina pêvajoyê xurtir bike. Şenên Tirkiyeyê diyarkirin ku divê raydarên Tirk piştî peyama rêber Apo gavên berbiçav bavêjin şêniyan her wiha got divê raydarên Tirk bizanin ku bersiv nedana vê pêngavê beriya her tiştî de zirarê bide Tirkiyeyê. ev em bêvîne jî yanî ebrastî jî ev nema serokatî nema çareseriyê ye. Dewleta Tirk ne dewleteke cihê sîqetê ye bawerî pê naye heta weke niha ew gavê cedî neavêtine wext vekî derbas dike. Gerek dewleta Tirk yanî çareserî kirbana ala aqal niha rêber Apo azad kirbana rêber Apo gelek hepsî zindana berdabana mesela yê belediyata yê dem partî wanekê gogirtî gerek niha berdabana ji bo yanî ji bo zanibin got ev rîsala rêber Apo bi cih werî heger Tirk ber newê Tirk jî wê têkarêt Tirk xwe zanin jî got ev hewa help ser wê dê jî wê herê ji bo got îro nebê 40 milyon 20 milyon Kurd wê dê hene ji absat hiqûqê xwe يعني نكاري بأخفي بزماني خواه حتى زماني خواه نكاري بأخفي نما قبول كي صالة بيسويقان نما فتينا قبول كرم فإذا نما ريبر أفو تشارسرية قرق دولتها ترك جدفا كي خوي كفن بردي هي بهوريش تركانيت يعني ما نسكيت تركان وكان قلتي أفصل حتى وكان هاد شورشين هذا جي أمتمد بينن دولتها ترك نجي بهورية دراسي دجي قافا كبيروز جي هم قافا كسركفت يجي أم قلك في قافي أم هم ملتي كرد وحمم ملتي جياني جي بس بالطيبت ملتي كرد وك روجلات روجافا باكر أم حمجي بفي قافيرنا وقافا كبيروزا جبر إيرو أم كرد وقتا أم تشتكي بيجن أم لجوري ويجوت ناخويا جو أم بيجن أم لجوري ويجوت نينا أم تجاري قافي بارجنا أفيجن فيجا أم جويرة جد بيجن بر الخوفجر يجراسي جي بر الخوفجر يخوشك جي برا شوا أم الفينريني ليد ميزينن أو جي وينريني لي ميزينه جو نولو بي أو خو إيشينه وكم دي باجاري خونا جاوي دنيا ساق جي إيرو الروجافا أم كارن بيجن جا أم بانغازي امجي الدنيا حموجي جو ترك ايرو كاربن بيشتغلن قافنا بابجن وقت بي جي امريكا روسا هكا كاربن ضغطك او اوروبيا جو ضغطك لوا بكن تركا بكن بلكي كاربي في ضغطها هناك قافك بابش Nasnamaya şerideki qasede hata eşkerekirin avenda ragihandına qasede bu daxuyane kenimiski nasnamaya şervane xoy şiar herekol eşkerekir bu değirişin devlet Afrika adagirker en serminin biçede şehit bu. Qasede sersağı jimal bata şehit request u soza devam kirna berxodan u tekoşine da. Hatta ku emve tekoşine bi serkeftine ke be heybet tajdar neken emer hat nebin. Nasnamaya şehit vuhaye. Hakim Cezayir, binasnav şiar herekol, nave dayık Emina, nave bav İsmail le kovaneci dayık buye, limin biçe 12 kanuna 2024 ande şehit bu. شارداریان کرد ولی استراسبورگ بینانی قاشکرین لستراسبورگ تکیلداری تجربه شارداریان کرد ولی سالونا کنفرانس یازاننگه استراسبورگ کنفرانس کوریل دارخستن. حتی گندن کو کنفرانس و پیشنگی یازاننگه استراسبورگ د 29 نیسان ده. بسر ناوی نرخاندنا دموکراسی Avrupa'ya kombuna demokratik ahvacihi ya şaredariyen Kurd yeni Türkiye vere pekani. De konferansı de gelek zanyaren Kurd u şaredariyen Kurd demen bori dele Kurdistan'a peywir kirine baxıvın u azmunen xwe parve bikin. کوچبرن گرسپی و سلوکی بانکرن ام و گرکه اولاد خواستن. دجیبینا نابرا قصده و نونرن دسلاتا شامده آواکنا کمیته که تیبه جبو و گرا کوچبرن جی توایی هرم سوریه هاتنی قاش کرن. اف جوین ده چارچوه پیکان نخالن پیمانا ده آداره ده خط ارگانیزه کرن. کوچبرن باجار گرسپی و باجارو که سلوکی بانکرن کو بلز و بلزگا خالن پیمانه پیک بینن. ابراهیم العیسا یجی گرسپی خمگینی گود هینا چتل هرم
hemên me sûcên xwe didomîne gundên me dagir kirine mal û erdên me desteser kirine zêdetirî meheke di ser re derbas bû lê hîna tu gavên pratikîn hatin avêtin hîna çete li gundên me ne Aziz El Mesroyî ji bajarekî Sûrûkê jî wiha dibêje em zêdetirî 5 salin koçberin em di kampan de dijîn çete jî di malê me de ne em bi darê zorê hatine koçberkirin û her tiştên me desteserkirine hebûna çeteyan li pêş vegera me astengiya herî mezin e ev ji desthilata Şamê dixwazin ku berpirsyariya xwe rabe û herkesî sûç kirine hesab jê bixwaze da ku em vegera ewle ya li malên xwe mîsoger bikin. Şandeya Avrupayê bi mesede û qesede re hevdîtin kir Şandeya Avrupayê ku ji 12 parlamenterên Awropî û Brîtanyayê pêk tê duh li herêma Bakur û Şatê Sûriyê bi mesede û qesede re hevdîtinên cuda kirin. Hat diyarkirin ku di hevdîtinan de rewşa Sûriyê ya giştî rewşa desthilata demkî ya Şamê têkiliyên bi herêma Bakur û Şatê Sûriyê re û peymana di navbera desthilata Şamê hêzên leşkerî û rêveberiya Xweser de hatine gotûbêjkirin. Di heman demê de êrişên bênaberiyên Dewleta Tirk û çeteyên wê yên li ser herêma Bakur û Şatê Sûriyê hatiye axaftin. Yek ji endamên Şandeyê wiha axivî. Em hewl didin siyasetên rêveberiyê û çawaniya parastina demokrasiyê ya li herêmê ji nêz ve bizanin. Demokrasiya li herêmê gelekê giring e. Em jî dixwazin hevkariyê bi rêveberiya herêmê re bikin û demokrasiyê biparêzin. Belê ku denje me nû çend saat 11 pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.